دەم باش bi zimanê Kurdî bixwîne û binivîsîne. Çawa tîpên yên dengdêr û têne bilêvkirin. Üs, üstü, üstû, üstû. Üs, üst, üstü, üstüv, üstüva, üstüvan, üstüvane, üstüvanek, üstüvanek. Ur, uz, uze, uzek, uzek. هەگەر کێفی وە ji فیلم را هات بشینن ji hevalên xwe re min bişopînin li ser YouTube, Facebook. Spas.